گروپên çekdarên li Efrînê di binpêkirinên xwe de derheqê welatiyên Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê de berdewam in û bi karê revandin û girtina ser malan radibin. Rewangeha Sûriya mafê mirovan raportek belav kir. Tê de got ku derdora 45 kesan ji devera şêrawa ya Efrînê ji aliyê grûpên çekdar ve di sê meha Eylûnê ve hatine revandin û ta niha tu zanyarî û agahî li ser şaranivîsa wan tune ne. û her diçe binpêkirin derheqê welatiyan de zêdetir dibe. Rewangehê li gor jêderên xwe balkişandeyê serweyekê ku ji ber binpêkirinan bi dehan ji welatiyên Kurd neçar dibin berê xwe bidin derveyê Efrînê, bi taybet li Rojhilatê Feratê. û piraniya wan ji ber diyardeya xwestina pereyan li hember serbestberdana wan di dema girtinê de her wiha tûmetên cuda cuda li ser wan têne sepandin diravin. Rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku derdora hezar malbatê li Kobanê û Cizîrê li Rojhilatê Feratê dimînin. Rewşa wan ya mirovî gelekî xerab e û tu alîkarî ji wan re nayên pêşkêşkirin û neguhdanek rêveberiya pêdî ya xwesar derbarê rewşa wan malbatan de heye. Serbarî tunebûna kar û derfetên ku mirov debara jiyana xwe dabîn bike. Ku beşek ji wan ew rewş ji rewangehê re dabû xuya kirin û banga pêşkêşkirina alîkariyan kiribûn. Ku mal û milkên xwe li paş xwe li Efrînê hêştin û ta niha rastî xemsarî û neguhdanê tên. Rewangeha Sûrî da diyarkirin ku grûpên çekdar pereyan li ser rêbendên xwe li ser welatiyên Efrînê disepînin û her otomobêlek derbas dibe divê pereyan bide. û bi taybet li gundê Basûtê. û ji ber rewşa ewlekarî xelk bi şevê nikarin bi serbestî derkevin û ew yek dihêle ku grûp bi serbestî karê diziyê bikin û beriya 5 rojan ambareke mezin ji navenda bajêr hate dizîn. Tê de kel û pelên elektrîkê û navmal hebûn. Gelek caran girtin û binçavkirin têne encamdan bi tûmetên ku gilî li dijî wan re çûye. Lê mebest jê xwestina pereyan û afirandina astangî û rêgiriyan e. Ku di çarçoveya 48 mijmêran de derdora 40 kesî hatin girtin û ta niha bêçaranivîsin. Jalê xwe ve duh encumena niştimanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek şermezariyê derbarê binpêkirinên grûpên çekdar û neguhdana Tirkiye wek welateke dagirker belav kir. Tê de metirsiya şerê Idlibê li ser guhartina demokrafiya wê da zanîn û ji xelkê Efrînê xwest ku bi xak û gundên xwe ve werin gerêdan û mal û warên xwe bernedin.